Di gel pêşrewiya supayê Iraqê li başûrê Mûsilê berdewam xelkê sivîl aware dibin û rojane bi hezaran xwe radestî hêzên Iraqî dikin û wesa dene diyarkirin ku DAIŞ gelek tehda li ewan kiriye lewma niha ew neçar bûyne mal û halên xwe bi cih pêlin. Em li taxê Memûn hatine. Ev heft roj e. Nîva xanî me herifiye û em dorpêçkirî bûyn. Me xwarin nebû. Ev heft roj in heta dijî tîror hatin û em rizgar kirîn. Rehme li daybabên wan bît û Xwedê ser bêxît. Mala me heriftiye. Bû dema pênc rojan em dorpêçkirî bûn û sipas bo Xwedê hêzên emnî hatin û em rêzgar kirîn, Xwedê wan biparêzit. Her wesa zorbey awarên başûrê Mûsilê niha dihêne veguhastin bo kempa Hemam Elîl û heta niha zêdetir ji 3500 xêzanan lê hatine hewandin. Jiyan li Mûsilê di bin sifrê de ye û ez bangewaziyekê bo hemî birader û kes û karên xwe radigehînim, bila nehên xapandin û bila nehên xapandin. Xîvetgeha qusîrî li gel me nekirîne. Ziyanê nagehînin hîç kesekî. Ew gelek me qebûl dikin û harîkariyek zêde dikin. Dê hête zanîn ku nûke ew xêzanên aware dibin ji taxê Me'mûn û Til Rumman û Hawî Cozeq mal û halên xwe bi cih têlin. Bê gorey ew dene xuyakirin ku ji ber bordumana eşwaiya çekdarên DAIŞ diketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.